Piştî ev karîsa ku çêbû, ev heja ku gelek xelk bûn qurbanî. Dewleta ewil û herema ewil ku beziya xwe û alîkarî bi miletê ku hatî zirarkirin kir, ew herema Kurdistanê bû bi seroketiya Serok Mesûd Berzanî û Mesrûr Berzanî û Nêçîrvan Berzanî. Di riya dezgeha Xêrxwaziya Berzanî re û hemû kewadirê wan û hemû wizaretê wan bo îstinfar çêkirin û alîkarî şandin ji Kurdistana Sûriyê re û Kurdistana Tirkiyê re ji hemû miletê ku tadedarî lê bû bê ku bêjin ev Kurd e û ev Ereb e û ev Tirk e alîkarî ji hemû mileta hat û bi xurtî û a ewil ku giya dezgeha Xêrxwaziya Berzanî alîkarî giyan û ilmê min têdeyî ev 44 şahîne dişînin û pênc îsaf û 25,000 xême ku ji bo xelkê de wekû dê cî bibin. Lê mexabin ev ragihandina heremê û ragihandina dewletê dordarî me ev alîkarî bi nerînek siyasî girtin û behs nekirin û negotin wela vay ev qes alîkarî Herêma Kurdistanê ku wek îqlîmek tûçik e ku ev qes alîkarî qedimandî mefrûd e ku van dewleta di rêya ragihandinê xwe de ev tiştê hanê bigotana û wekû bêjiyê spas bikirana ji bo ku hemû xelkê hemû dewleta alîkarî biqedimanda. Rastî Herêma Kurdistanê bi seroketiya Mesûd Berzanî daîmen li pêş û daîmen alîkariya miletê me dike û alîkariya mileta temama jî dike. Yanî serok Mesûd wextê çû pêşiya ferîqê ku vegeriyan gotin em însan in, em kesên musalim in, em alîkariyê ji xelkê hemû diqedimînin, em fexra xwe we dikin ku alîkariya hemû miletê mentiqê kiriye. Ez wek kurdekî spasiya Herêma Kurdistanê Serok Mesûd Berzanî û qiyada herêmê hemû dikî dikin û wê daîmen Herêma Kurdistanê bimînê û cihê me û mala me hemû Kurd a û zor spas ji we jî û ji hemû kesê ku alîkarî qedimand.